Berxwedan jiyan e. Em bi hêza xwe em di dagirkeriya Erdogan bişkênîn. Vîna xwe û rûmeta xwe bi Kobanê de serxist em ê vir jî berxwedaniya xwe û rûmeta xwe em ê dagirkeriya Tirk bişkînin. Me di Reqayê de kela çeteyên DAIŞ'ê hilweşand. Em ê îro jî dewleta Tirk hilweşînin. Em ti carî ji Erdogan natirsin. Serkeftin ya me ye. Em dagirker in. Berxwedan û serkeftin her ya YPJ'ê bû, yê îro jî bibe ya YPJ'ê. Berxwedan jiyan e.